Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî pêşwaziya Komîteya Nûnerên Malbatên Dîl û Wendayiyên Kurd kir. Ebdî got, ew bi awayekî cidî li ser wê dosyayê kar dikin. Her wiha eşkere kir ku bi fermî ew hatiye agahdarkirin ku 1070 girtiyên sivîl û yên serbazî di zindanên hikûmeta Sûriyê de hene. Mazlûm Ebdî her wiha diyar kir ku vegerandina dîlan ji bo wan ji bo nava malbatên wan wê di demeke nêzîk de pêk were. Got, di rojên derbasbûyî de jî hejmarek dîl ji her du aliyan hatine berdan. Fermandarê Giştî yê HSD'ê eşkere kir ku Serokê Sûriyê di dema îmzekirina rêkeftina 29 meha yekê de tekezî li ser azadkirina girtî û esîran kiriye. Temaşevanên hêja dema ku min giriyê dayikeke Kurd li Amûdê dît, ez di cihê xwe de sar bûm bi rastî, cemidîm. Hêstirên ku ji çavên wê dayikê dihatin xwar, agir bi dilê mirov dixistin. Hûn ê niha li ser ekranê bibînin. Kurê wê şervanekî Kurd e. Ji bo azadiya Rojavayê Kurdistanê bûye şervan. Rihê xwe xistiye kefa destê xwe û şer kiriye. Lê niha esîr e di destê hêzên hikûmeta Sûrî de. Dayik nizane kurê wê li ku derê ye, çi hatiye serê wî. Lê çi dike binêrin. Pêlavên kurê xwe anîne. Ji kîsekî naylonî reş derdixe. Wan pêlavan maç dike û bi dengekî tijî girî dibêje, Lawê min, hîna xefaf nexistibûn lingên xwe. Xefaf ew pêlavên ku hûn ê niha bibînin sol in. Dibêje, Ez bi qurbana lawê xwe bim. Tu li ku ma? Çavên diya te qerimîn û tu nehatî. Wellahî wijdan hebe lazim e xew nekeve çavên wan kesan heta ku zarokên esîr yên van dayikên şîrîn venegerînin. Zarokên van dayikên ku kezeba wan roj bi roj dişewite. Dayikên ku serê xwe heta ezmanan jî bi zarokên xwe yên şervan bilind dikin. Bibînin wê dayika ji Amûdê. Bine law bine he. Înekê xefa xwe li xwe nekir. Înekê xefa xwe li xwe nekir layê min. Înekê xefa xwe li xwe nekir. Înekê xefa xwe li xwe nekir layê min. Digo mama bir paqij ke eyaz be mama. Ma ka mama tu li ku ma mama. Mama nehat. Çavê riya mama qerimî mama nehat. Ez qurbana xefa ki nehkirî. Çakêtek nehkirî go mama bira çakêtek ji min re min re bilo. Wacê wî. Li Kobanê bi dehan malbatên şervanên dîl esîr li qada jina azad li naverasta Kobanê kom bûn û daxwaza çarenivîsa zarokên xwe kirin. Xwestin zarokên wan yên esîr werin berdan. Encûmena Malbatên Şehîd, Birîndar, Dîl û Wendayiyan daxuyaniyek dan. Û hikûmeta demkî ya Sûriyê bi binpêkirina peymanan sûcdar kirin. Encûmenê her wiha daxwaz ji rêkxistinê navdewletî kir ku ji bo çarenivîsa dîlan esîran destê werdanê bikin. Li gorî daxuyaniyê di dema vekişandina şervanan de ji deverên erebî li gelek cihan kemîn li pêşiya wan hatibûn danîn. Tê gotin ku bi hezaran şervan û sivîl yên Kurd dîl û şehîd hene. Lê heta niha hejmara rast ya dîl û şehîdan çi şervan çi jî sivîl nehatiye zanîn. إن هذه الهجوم الغدارة قد قضى على الأمن والاستقرار في مناطقنا والعمق الاختلاف وشرخ بين المكونات المجتمع السوري من خلال ارتكاب والانتهاكات بحق أبناء الشعب المنطقة. Em îro li vê derê bangaziya me li hemû dewletê me derva em dikin, em zarokê xwe dixwazin, em dibê zarokê me di dest çeta de ne, qetl û qîtalê ku lê kirin bê sûc û bê sebeb em zarokê xwe dixwazin. Em zarokê vî gelî dixwazin. Bê sûc û bê sebeb. Sebeb çi ye zarokê me heta na di nêv lepê dijmin de, nêv lepê çeta de. Dijmin, îrhabî kirine însan û beşer li hember me. Em zarokê xwe dixwazin. Li xwe vegerin. Û zarokê me jî bidine me. Em başqa tiştekî naxwazin, em desthilatdariya nakin. Me ti carî jî nekirin, em amira nakin. Em hûn me eletûl di qirkirina re derbas dikin. Sebeb çi ye? Em zarokê xwe dixwazin. Gotina min tenê va ye. Me digot em biratiya gelan dixwazin. Wana bi xedir hat zarê me birin. Yanî niha hêsîr in dest wan de em jî hêsîrê xwe dixwazin. Zarê xwe li hêvê bavê xwe ne. Em niha bi hezaran li vir kom bûne dayîk sebî zarokê xwe digrîne. Em jî dibêjin em zarokê xwe dixwazin. Zarê me hane bi xedir birî çî, bi xayînetî birî çî. Yanî kêra hane kov di paş pişta zarokê me re kirin di dilê me re derxistin. Em jî niha va zarokê xwe dixwazine. Em tiştekî naxwazine. Em dibê bira zarokê me li cem wan girtî bira radestî me bikin.